برهەڤیên Newrozê li Bakomên folklorî li Kampa Domîz dest pê kirin. Rastî Newroz tiştekî pîroz e ji me re em xwe kêfxweşin erê rasta sêheyman e bes em haziriya wê sêheyvê pîşa xwe em dikin em gelek reqsata çê dikin gelek ne bes reqsekî tinê heka bêjin me reqsekî tinê biqedmînin bes em ê gelek reqsata çêkin em ê haziriya xwe bikin ji bo Newrozê. Her yek ji her sê komên folklorîyên di kempê de hene divên programekê cuda cejna Newrozê de li bawa hebe. من تقريبا أبى في لوحة جهزتكم يا ما يا بيشمرقة ولوحة كدية وأبان هذا دقابية جي وستراني ما جي باش هنا يعني ما قالك سترانجي جاهز كرنا وإن شاء الله ما مسرح كيدوا جي جاهز كن. Her sê koma provê xwe zêde kirine. Da cejna Newrozê were û ew amade bin. وقتی فرقادین قوام دینه چه کما آزادی چه کما روش آوا به چه کما ناریم به پور مشترک بین ام پور بردوام بکن بش ملت خو ام ناشوا بکن و ان شاء الله سرکفتن به جبو کما روش آوا و کما آزادی جبو کما ناری جبو. Li Kampa Domîz cejna Newrozê salane bi şêweyê seyranekê li deverekê nêzik ji kempê bi rêve diçe. Komên folkloriyên kempê ser dirêjahiya salê dîlanên xwe li aheng û festîvalan didin pêşandan. Lê li gorî wan roja Newrozê pêwistî berheviyên taybet e dago berhemekî cuda ji xelkê re bidin pêşandan. Pêşawa Behlewî, Rûda û Kampa Domîz.